6000 مامۆسته li Qamişlo serjimartin heke giştî li dar dixin. Roja înê li bajarê Qamişlo navenda Rojava alî kolînên stratejîk bi alîkariya rêveberiya Xweser a kantona Cezîrê serjimartineke giştî ser asta Qamişlo pêk anî. Roja înê ji saet heftê sibehê heya heştê êvarî qedexekirina çûn û hatinê hat ragihandin û karmendên serjimartinê dest bi serjimartinê kirin. Yani ji bo hejmara mamoste ji xwe nêzî 3000 mamoste beşdarî vê serjimariyê bûne li bajarê Qamişlo. Hem jî em bêjin bi giştî jî nêzî 6000 kes em bêjin beşdar bûne ji bo vê serjimariyê. Hem jî em bi alîkariya em bêjin gelê me Sûriyan wa jî. Yani ne em bêjin bes Kurd, heta em bêjin di aliyên Harê Wista de wiha de evana gelê me Sûriyan jî alîkar e. Li gorî navenda Rojava got serencamên serjimartinê wê bankek agahiyan amade bike û piştî qedandina serjimartinê wê agahiyên bingehîn ên projeya federalîzmê were amadekirin. Armanca nêzik em agahiyên pêwîst ji bo hilbijartinên gotnava şeşmehê pêşan ji bo federaliya Rojava Bakurê û teqsîma îdariya ku çê bibe û kesên ku heqê wana hey mafê wa hey herin ser sindoqa û kesên ku mafê wa hey xwe bireşehîne ji bo parleman. Li ser dirêjahiya dewleta Sûrî, hikûmeta Sûriyayê li herêma Kurdî li Sûrî du projeyên li dijî hebûna Kurdan pêk anî. Yek tê naskirin bi serjimara sala 1962 got encama wê de bi hezaran Kurdên herêma Kurdî li Sûrî bê nasname man. Projeya din ya gotê naskirin bi navê Projeya Zinara Erebî. Got desthilatdarên Sûrî wê demê bi hezarên Erebên şîniyên parêzgeha Reqayê li herêma Kurdî li Sûrî bicî kirin. Bi mebesta guhertina dîmografiya herêmê. Li ser pirsa got gelo rewşa her du projeyan di serjimara rêveberiya Xweser de wê çi be navenda lêkolînên stratejîk vê bersivê dide. Ji bo sedemekî siyasî be, sedemekî ewlekarî be, sedemekî aborî be, sedemekî civakî be, wekî dîtir ji bajarê ji Reqa be, ji Dêrê be, ji çi bajarekê dîtir dervê coğrafya Kurdistanê em wîna weke nazih qey dikin ew ne weke şîniyê Rojavayê Kurdistanê. Di rewşa şer û koçberiyê de hin şopîner rexneyan li serjimartinê dikin got wê hejmara wê û serencamê wê ne nêzîkî rastiyê bin. Lê komîta navendî ya serjimartinê dibêje got pêkanîna projeyan li herêma Kurdî pêdiviya wê bi bangek agahî û jmaran heye. Ji ber wê jî di çi rewşê de be divabe serjimartin were pêkanî. Piştî amadebaşiya ewlekarî û ragihandina qedexekirina çûn û hatinê 6000 mamoste û karmendên serjimartinê daketin kolanên Qamişlo û niha serjimartina Qamişlo ber bi dawî ve diçe. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.